ڕۆژ باش خوێندەکاری منی اینجا و چاوانە ئەس بێبیمە وڕحەت بم. هەڤارێ من ئیرۆ دەرسا دوویەمینە ji بەشەی دوویەمین. بمجارە ما bi navê pêşketina çand û sincê di serdema kevirî yanû de. Em karin bêjin di gerdonê de sê serdem derbas bûn. Serdema kevirî ya kevin û serdema kevirî ya navîn û serdema kevirî yanû. Îro mijara ma çawa çandê di vê serdemê de ya kevirî yanû pêş dikevin. Em karin em bê çanda Kurda bi taybet di çiyayê em jê re dibêjin Mezopotamiya lê cihê wê weke cih li ku derê ye em bê di navbera çiyayê Toros û Zagrosê de kontara çiyayê Toros û Zagrosê de di navbera çemê Diclayê û Feratê de ev çand hatiye pêşxistin. Em karin bingeha vê çandê em karin bêjin bê bingeha çandê Kurda ye. Dest pê kiriye û em dikarin bêjin jî cihekî ku jê re Mezopotamiya tê gotin şert û mercê avahewaya wê ji bo jiyanê guncawa. Çawa şert û mercê wê guncawa di vê herêmê. Em bê dewlemendiya xaka wê em karin bêjin em bê çemê Diclayê û Furatê wê kêrtkê dewlementtir dike. Avahewaya wê ji parastinê re baş e, ji çandiniyê re baş e, ji her tiştî got jiyanê berdewam dike re baş e. Em nihayê em karin bêjin em bê li ser vê xaka dewlemend çandinî çê dibe. Wexta çandinî çê dibe cîwarbûneke xweşik dide vê herêmê. Cîwarbûn yanî her tiştî bi pêş dixe. Dikarê çandiniyê bike, çandiniya her tiştî dikarê bike jiyana hevpar, rêgezên jiyanê, bawerî, çand û sincê vê civakê bi çandiniyê pêş dikeve. Di vir de çi çê dibe? Di vir de têkiliyeke gelekî xurt di navbera çand û xaka vê herêma Mezopotamyayê de çê dibe. Têkiliyeke gelekî xurt ji ber ku her çandek li ser xaka xwe çê dibe û pêş dikeve. Em karin bê girêdana vê têkiliya di navbera xakê û çandê de jî sincên civakî pêş dixe. Ev sincê hayî civakî got pêş ketî gelek pêşketinê dixê civakê de û gelek em karin bê baweriyê çê dikiye, em bê cîwarbûnê çê dikiye, em bê neştecihiyê çê dibe. Wexta ev dibe bingeh ji rêgezên civakî re. Ev tiştî hadibe bingeh ji rêgezên civakî re li Kurdistanê belav dibe û Kurdistan pêşkêşî mirovahiyê dîkî va rêgezên civakî, va çandinî, avakirina gunda ev bi xêra çanda Kurdanî resin mohra xwe li dîrokê dixe û li mirovahiyê jî belav dike. Em niha karin werin bêjin bê dema kevirî kevin û dema kevirî nû çi cudahî tê de çê dibe. Dema kevirî nû şoreşeke guhertineke gelkî mezin, gavên mezin hatine dayîn, şoreşa çandiniyê em jê re tê dibêjin yan jî şoreşa nûlîtîkê em karin jê re bêjin. Ev şoreş çi tê de çêbû muqabilî serdema kevirî yan kevin. Em karin em bê wexta serdema kevirî ya kevin hew tenê ser nîşîrvaniyê bû, li ser komkirina giya bû, erê para xwe bi kombûn diparastin, em karin bêjin em bê bijîştî hebû, em karin bêjin bê va endama birengekî zehmetî jiyana xwe dibûran. Lê wexta ku em ketina şoreşa çandiniyê de û cîwarbûn çêbû vê cîwarbûnê re pêşketinê gelekî mezin û gavên gelekî mezin hatine dayîn. Ji va gavên ku hatine dayîn çandinî di wê çaxê de êdî darê fêkî çandin, çandiniya wa jî gelekî yanî cuda bû, genim çandin, ce çandin, nîsk çandin, her tiştî ku ji we re pêwîst diçandin. Em karin em bê avakirina gunda di wê demê de jî çêbû, em karin em bê tov jî çêbû, em karin bê avdanî çêbû, parvekirin û comerdî û pîrozkirina jejnê di wê demê de jî çêbû. Pîrozkirina jejnê çawa yanî tê biçûwatayê. Li vir derîkî gelekî mezin ji me re dibekî dibe em dikevine warê totemê de. Li wir çi tiştê ku stû jê digirtin pîroz didîtin. Wexta pîroz didîtin dixistin weke jejnekê û pê şahîd bûn, pê lev kom dibûn, hevdû pîroz dikirin ji ber ku ev tiştekî ha pîroz didîtin. û ev qa serdema ha û ev qa berhemên vê çandê û çandiniyê heme pêşengtiya
جندایکێ بوو و جندایکژی دەبێ خۆداوەند و دەبێ تۆتەم دوێ دەمێدا ئەم لەڤێر هەڤاڵێ من ئەم تێنە داویە وانەیە خۆیان دوویەمین دوبەشا دوویەمیندا دەرەفی هەفتا و ئەس بێوی ماون تێک هشتن و ئەژوەرە خۆشیە دخوازم هەواڵی منی هێژە منها تێنە داویە وانەیە خوا و ئەمێ پرسێ نەرخاندنی چارەسەر بکەن پرسا یەکەم بەرسفا ڕاست هەلبژێرە یا ئەوەلی دەبێژێ سەردەما کەڤری یان و جارە یەکەم لە مەزۆپۆتامیا ژوورین لە قۆنتارا چیایە تۆرۆس و زاگرۆسێ دنابەرە چەمێ دژلای و فەراتێدا هاتیە پێشخستن درۆژهلاتە چەمێ دژلایدا هاتیە پێشخستن درۆژ ئاڤایە چەمێ فەراتێدا هاتیە پێشخستن ئەم کارن یا ئەوەلی یا هەلبژێرن ئەم بێ دنابەرە چەمێ دژلای و فەراتێدا هاتیە پێشخستن هەواڵێ منش خوا پرساما یەکەتەنی بوو یا ڕاست ژێ هەلبژارد و ئەم لەبێر تێنە داویە پرسی خۆی نەرخاندنی ئەس بێبی مەون تێ بهشتن